Reş bînî sera tîz değil, werger kewan nemir. Ez im barana ku melûmestî dibare, pir westîya me, neşêm bistrêm şadiyan. Ax bibe mêrgên keskî bi heware, ax ji min re bibe cîhan. Ez im balindeya cûra hesretkêş, ku hêlînê bihêle û bifire, ax bibe ewrê ter û tizeyê gêş, ax bibe esman ji min re.